Bi rêya Skypeê ji Şehba rojnamevan Egîd Roj beşdarî bultena me dibe. Egîd dema te baş be ji xwe ev demek e êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser kantona Şehba bê navber dewam dikin. Ji xwe îro jî topbaran li ser daristana Soxanekê hebû di encam de welatiyek birîndar bû. Agahiyên herî dawî di dest te de ser rewşa Şehba çi ne û rewşa welatiyê birîndar taybetê ku îro di topbaranê de birîndar bû çi ye? Êvar baş ji bo te û hemû temaşevanên Rojava TV. Wî jî dizanin li giştî dizanin. Dewleta Tirk wekî her timî tiştekî nû nîne ku li vê herêmê bi taybet topbaran dike ku xelkên herêmê. Îro jî di saetên nîvro de gund navçeya Şêrawa gundê Saxanekê daristaneke li vê gundî heye. Ev gund em dikarin bêjin di rojên derbasbûyî de beriya du rojan jî ev gund rastî topbaraneke dijwar ya Dagirkeriya Tirk hat, îro jî saetê nîvro ev dever bi dijwarî hate topbarankirin, bi taybet bi guleyên tangan, bi obîsan, bi çekên giran gundên Saxanekê hate topbarankirin. Welatiyê ku birîndar bi navê Mihemed Xillo ew jî te jî di nûçeyê xwe de ragihandibû. Niha li nexweşxaneya Fafînê ya kantona Şehba ye li wir tê tê dermankirin. Di encama birîndar birîndariya wî lingê wî yê rastê hatiye jêkirin. Ji ber topbarana dagirkeriya Tirk li daristana gundê Saxanekê Mihemed bi encam de lingê xwe lingê xwe winda dike. Li vê deverê birîndar bû. Ji bo vê jî dagirkeriya Tirk ne tenê îroj di rojên derbasbûyî de taybet gundên ên navçeya Şera, gundê Meranaz û gundên ên Rojhilatê Efrîn dikevin di şevê din jî heta derengiya şevê ev gundina topbaran kirin û îro jî heta saetê nîvrokî taybet gundên Şêrawa rastî topbarana dagirkeriya Tirk hatin heta gundên ên Şehba jî hewerdora navçeya Tirifetê gundê Bêlûniyê jî şevê derbasbûyî de hatiye topbarankirin. Belê Egîd ger em vê pirsê bikin di encama topbaranê de ji xwe welatî birîndar dibin. Wek em dizanin kantona Şehba, taxên Şêx Meqsûd û Helebê jî di bin dorpêçeke giran a hikûmeta Şamê de ye. Ev navendên tenduristî û nexweşxane heta çi radeyê dikarin birîndaran pêşwazî bikin û derman bikin û heya çi astê derman li gel wan tê peydakirin? Belê berê jî gelek cara hatî ragandin bi taybet heya meşreyên ku niha li herêmê hene tekane nexweşxaneya Avrîn li herêma Şehba heye ew jî gelek caran ragihandiye û pişûskên wir yan bêjin textorên wir û gorî rêveberiya meşrê jî gelek cara ji rêya giştî de ragihandiye pêdiviyên dermanên ku taybet ji bo pêşwazîkirina rewşên acîl ango rewşên şer Dikare heye cihekî alîkar be. Ji bo vê jî pêdiviyên derman, pêdiviyên wî jî danin dorpêçeke şidayî taybet di serdemên dibistanê de vê deverê heye. Heye astekî dikare pêşwazî bike. Yanî bêjin bi 100% bi hemû îmkanatên xwe ên li zatî dikare be bibe bertîv. Ew ne 100% têrker e lê helbete gorî îmkanên xwe yê zatî em dikarin bêjin nexweşxaneya Avrîn ya tekane li herêmê heye. Gorî îmkanên xwe yê ên zatî ên ku bi rêveberiya heyî ve pêşwaziya birîndara dike, pêşwaziya xelkên vê deverê dike ê ku nexweşî hebin. Bo vê jî ev jî dikarin bêjin çarçofa êrîşekê de pêk tê, yanî aliyekê ve hem dorpêç, aliyekê ve topbaran. Bo vê jî tendirustî û rewşa xelkên herêmê di rewşekî metirsî de ye. Belê, Egîd peyama xelkên Şehba û koçberên Efrînî li hember êrîşên dewleta Tirk a dagirker çi ye û sekneke çawa raber dikin? Belê, wî jî dizanin em nêzî bîstê çêle de, bîstê çêle salvegera êrîşa li ser bajarê Efrînê ku beriya şeş salan ku li ser Efrînê pêk hat, em êdî nêzî wê salvegerê dibin û wekî her timî ev sala şeşemîn e ku xelkên Efrînê li Şehba û li Şêx Meqsûdê li hember êrîşên dewleta Tirk, li hember dorpêça hêzên hikûmeta Sûriyê helwesteke bi sekneke bi rûmet her tim Li kêleka li kêleka rêveberiya xwe ne, li kêleka hêzên xwe yên leşkerî ne û timî gelê me yê Efrînê bi helwestên xwe yên şoreşgerî helwestê xwe daye raberkirin û em û niha jî di sala 2024 an de gelê me Efrînê ruxmî hemû êş û azarên heyî ên ku kişand di sala derbasbûyî de bi vê salê jî gelê me ji zûtirîn dixwazin vegera li welatê wan çêbe ji bo vê jî gelê me îsrara di berxwedanê de dewam dike û gelê me li vir e ji bo vegera li Efrînê bi vê jî em ew êşa salvegera êrîşa li ser Efrînê û wekî her timî jî ku li vir jî êrîşên dagirkeriyê pêk tên bi vê jî êrîşên dagirkeriyê ranewestane û sekna gelê me sekneke berxwedêr e û sekna gelê me helbete esas li vir ji bo vegerê ye. Belê gelek spas rojnamevan Egîd Roj ji kantona Şehba tu beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo agahiyên te me re parve kirin. Êvar baş bo jî.